ام بچن روجلات کردستان ایران الورچ د قومه ل پارێزگاها کرمانشانê li bajarê Paveyê Rojlatê Kurdistanê di êrişeke biçekan de du endamên supaya pastaran hatin kuştin, du dojî birîndar bûn. Li gorî agahiyan çekdaran li ber malên pastaran gule berdane wan, li ser torên civakî daxuyaniyek bi navê Hêzên Horî Hîvayê hate belavkirin. Di daxuyaniyê de wê komê berpirsiyariya kuştina her du pastaran kir serxwe. Tevîra westandina şerê di navbera Amerîka û Îranê de lê li nava Îranê alozî dewam dikin. Li parêzgeha Kirmanşanê li bajarê Pawayê yê Rojhilatê Kurdistanê di êrişeke biçekan de du pazdar hatin kuştin û du dojî birîndar bûn. Medyaya fermiya Îranê vê sibehê ragihand ku li bajarê Pawayê di êrişeke biçekan de du pazdar hatine kuştin û du dojî birîndar bûne. Li gorî agahiyan çekdaran li ber malê pasdaran gule berdane wan. Hêzên ewlehiyên Pawayê dest bi lêkolînê kirin û hewl didin nasnameya êrîşkaran eşkere bikin. Hat diyar kirin ku navê pazdarên ku hatine kuştin Xalid Xalîdînya û Burhan Kirîstanî ne. Navên her du birîndaran jî Kamil Şepreng û Kemal Ebdî ne. Li ser torên civakî daxuyaniyek bi navê Hêzên Horî Hîvayê hat belavkirin. Di daxuyaniyê de wê komê berpirsyariya kuştina her du pazdaran girt serxwe. Li aliyekî din girtinhî jî li Îranê berdewam e. Hat diyar kirin ku du hisê welatiyên Kurd hatin girtin û wan ji bo cihekî nediyar veguhestin. Alî Zulfî welatiyekî Kurdê xelkê Bokanê wê nekêş û girtiyê siyasiyê berê ji aliyê hêzên ewlehiyê ve li cihê karê xwe hate binçavkirin û ew birin cihekî nediyar. Her wiha Cafer Muxtarî Fer çalakvanekî çandiyê Kurd xelkê Bokanê ye. Ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hate binçavkirin û bo cihekî nediyar hate veguhestin. Di heman demê de xortekî Kurdê bi navê Mêhran Behramî xelkê Seqizê ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hate binçavkirin û ew jî bo cihekî nediyar hate veguhestin. Di derheqê sebeba binçavkirin û tohmetên li dijîvan welatiyan de tu agahî tune ye û hêzên ewlehiyê di vî warî de tu daxuyanî nedane.